لە خوشک و براکانمان لە دەرەوەی هەرێمی کوردستان لە پارچەیەکی تر کەوتنە بەر هێرشی ئەم تێرۆریستە. یەک ji girîngtirîn helwestên Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî di derbarê berevaniya ji ber mafê milletê Kurd ve li Rojavayê Kurdistanê standina biryara şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo piştgiriya Kobanî bû. Piştî êrîşa rêxistina Daişê li ser bajarê Kobanî di 15 îlûna sala borî da û piştî gudiçarê cotmeha sala 2014 da şer derbasî nava bajarê Kobanî bibû, piraniya bajarê Kobanî ketibû bin kontrola rêxistina Daişê û rewşa şervanên yepekê kîlîk bi kîlîk li nava bajarê Kobanî aloz dibû û Kobanî ber bi ketinê ve diçû. Di wan rojên herî teng û dijwar da hêviyên xelkê Kobanî tenê di alîkariya birayên Kurd li parçeyên Kurdistanê yên din û di hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê de mabû û di piştra bi rastî biryareke dîrokî ji aliyê Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî ve derket, ew jî biryara şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo piştgiriya Kobanî bû. Piştî ku pêşmerge gihiştin Kobanî, rewşa şer li ser erdê di navbera şervanên yepekê û çekdarên Daişê de hate guhertin û bi piştevaniya çekên giran ji aliyê pêşmergeyan ve êrîşên Daişê di hindirê bajarê Kobanî de lawaz bûn û roj bi roj çekdarên wê bişinda ve dikşiyan û dişkestin. Ta ku di 26 çileyê yî sal da bi temamî bajarê Kobanî bi alîkariya pêşmergeyan ji dest Daişê derketibû. Piştî kontrolkirina bajarê Kobanî ji aliyê yepekê û pêşmergeyan ve pêşmergeyan şerê xwe li dijî Daişê li gundewarên Kobanî jî berdewam kiribûn, ta ku bi piştevaniya wan û balafirên şer yên hevpeymaniya navdewletî, piraniya gund û bajarê Kobanî ji dest rêxistina Daişê hatibû derxistin. Biryara şandina pêşmergeyan ji aliyê Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî ve dengvedaneke mezin li seranserî dunyayê çêkiribû û ji bo xelkê Kobanî jî ew helwest û biryara Barzanî pîroz û bilind hate nirxandin û di dîroka Kobanî û xelkê wê de ji bîr nabe. Ji dema derketina pêşmergeyan ji Başûrê Kurdistanê da ta ku ew gihiştin nava bajarê Kobanî, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî berdewam rewşa Kobanî û pêşmergeyan dişopand û bi wan re peywendiyê dabû. Ta ku rêxistina Daişê bi temamî di hindirê bajarê Kobanî de şikest û pêşmerge vegeriyan Başûrê Kurdistanê, Barzanî bi nameyeke pîrozbahiyê jî serkeftina Kobanî pîroz kiribû.